Îro jî şer û pevçûn di navbera hêzên YPG bi piştevaniya hêzên pêşmergeyên Kurdistanê ji aliyekî û çekdarên teroristên DAIŞ'ê de li Kobanê berdewam in û hêzên Kurdan karîne cadeyekê ya rojhilatê bajêr ji bin destê çekdarên teroristên DAIŞ'ê derxînin. Fermandeyê Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li Kobanê Salim Ramadan ji Arkê re ragihand ku şer û pevçûn şevê din de li aliyê rojhilatê bajêr berdewam in û şervanên Kurd karîne cadeyekê din ya wê taxê ji destê çekdarên teroristên DAIŞ'ê derxînin û kontrol bikin. Wî fermandeyê Hêzên Pêşmerge li Kobanê her wiha ji Arkê re got ku îro şerekî giran bi hewnan di navbera wan û çekdarên teroristên DAIŞ'ê de heye ku her aliyek aliyê din topbaran dike û di encam de ziyaneke mezin gihiştiye çekdarên wê rêxistina teroristî. Ji aliyekî din ve çalakvanekî bajarê Kobanê ku niha li xala Til Şeîrê ya sînorî dimîne, ji Arkê re got, Îro balafirên Hevpeymaniya Navdewletî bi serpereştiya Amerîka ji vê sibehê ve li ser asmanê bajarê Kobanê difirin û çar caran bargehên DAIŞ'ê li rojhilat û rojavayê bajêr bombebaran kirine û di encama wê bombebarankirinê de ziyaneke mezin gihiştiye çekdarên DAIŞ'ê lê hîn ziyan bi temamî nehatine zanîn. Wî çalakvanê bajarê Kobanê her wiha ragihand ku şevê din de balafirên hevpeymaniyê çend bargehên DAIŞ'ê li taxên Kaniya Ereban û gundên Mezrê Ebrûş û Gulmend bombebaran kiribûn û gelek otombîl û alavên leşkerî yên wê rêxistinê têk şikandibûn. Ji aliyekî din ve doh navenda ragihandina YPG'ê di daxuyaniyekê de eşkere kir ku wan di 24 demjimêrên borî de heft çekdarên DAIŞ'ê li aliyê rojhilatê bajêr û neh çekdar li aliyê başûr kuştine û endamekî wan jiyana xwe ji dest daye. Hêjaya gotinê ku ev e nêzîkî 70 rojane çekdarên rêxistina terorista DAIŞ'ê êrîşên xwe li ser herêma Kobanê dest pê kirine û ji wê demê ve şer û pevçûn li wê herêmê berdewam in. Ji bo wê bernama ark, Raman Hiso.